xwe bigere, xwe betal nehêle. Miqdad ibn Eswed bijî pêxember gotiye aleyhi salatu weselam eva ye, bijî tiştekî bi xêr û bereket însan nexwariye we keda destê xwe bixwê. Belê aleyhi salatu weselam bijî du însan hatine cemê. Ev hedîs cem Ubeydellahî kurê Edî ye, kurê Xeyar e. Bijî du xort hatine cem pêxember zikat xwestine. Her du xort serxwe ne hatine cem pêxember zikat xwestine. Belê feqellebe fîhim el basar pêxember rûştî bû li çavê xwe li wan hêrt a li wan hêrt ê xortin serxwe ne maşallah egîdin. Qale în şi'tuma Pêxember aleyhi salatu weselam dilê wan neşt û eger hûn bixwazin ez ê bidime we. La hezze fîha lî xenî Tu qismetê zengîna di vê zikatê de tune ye. Wela lî qewiyyin muktesib Ev jî qewlekî fuqeha be însanê xort pê bikêrî îş were zikatê nedê de. Xortê bikîrê zikatê bikêrî şixul tê zikatê nedê de. Em ku xwe vala kirî ji xwendinê re, ji talebul îlm re bidinê de. Pêca pêxember gotiye zikat li yekî zengîn narê û li xortê ser xwe qewet narê. Belê aleyhi salatu weselam werê gote wan în û her ji xwe re bişixulin. Hedîseke dî cem Îmamê Muslim û aleyhi salatu weselam bêjê Dînarekî tu dirya Xwedê Teala de mesref kî, yanî di camîkê de, di cîhadekê de, di kolana bîrekê de, di herkandina çemekî de, di elîfkirina kîtabekê de. Ev cîhad fî sebîlillah a. Bijî dînarekî te pê însanek aza kir te kirî. Û dînarekî te da feqîrekî. Te milyonek da însanekî feqîr hat mala te te dayê de. Pêxember bijî we dînarun bijî dînareke te milyoneke tu çûy çarçê te ji bo zarokê xwe Te meyve kirî. Bêjî eyyuhum a'zam, kişe ji we xêr e? Ê di riya Xwedê de. Ê ku dayê feqîrekî, ê te kirî sedeqa, ê dayê pîreke xwe bi zarokê xwe. Pêxember bêjî aleyhi selatu weselam bê ew dînarê te nefqet kirî li pîreka xwe zarokê xwe re ji kişe xêrtir e. Subhanallah. Bê ew ki însan gerek li mala Xwedî derkevê. Nexasim rojê mubarek wek şeva Aşûrê aleyhi salatu weselam gotiye însanê ku şeva Aşûrê li mala xwe miqate bê û wê şevê hinek şêranî, keyfê, meyve, zerzewate bênê mala xwe, bi ew sala wê giş sala xêr û bereketê wê şeva hana. Men wesse'a ala iyalî ev hedîth e. Belê di wê şeva de yanî însan gerek li mala xwe miqate bê. Mala xwe bê xwedî nehêlê. Çavê zarokî ne li pî bin. Çavê ne li pê alemê bin. Çavê li zarokî ne li destê alemê bin. İnsan bi keda tisê xwe bişixulê. Belê Hezret Ebu Hureyra gotiye pêxember gotiye çi ro bê alemê çi pêxemberê şiyandiye illa ew pêxember şivantiya pez kiriye. Çi pêxemberê hatiye ha? Şivantiya pez kiriye. Got ti jî ey qasidê Xwedê, got ez jî û min jî hinekî min şivantî ehlê Mekkeyê kiriye li ser hinek qerarît, hinek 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 gotî dirhem û dînar. Ebû Emama ku pêxember gotiye aleyhi salatu weselam ku Xwedê Teala inne ruhel qudusî nefethe fî raw'î Xwedê Teala ezze we cel ruhul quds kî ye? Ruhul Quds Cibraîl aleyhi selam e. Cibraîl aleyhi selam wehî ji Xwedê Teala anî ji pêxemberê xwe dara gotiye ti nefs namirê heta rizqê xwe nexwê. Yekî bêje wela filan kes mir wela nezewicî filan kes wela mir zarokî çi nebûn xelas ne rizqî bû. Heta însan rizqî heye zaroka û ji sihetê û ji mal û ji xaniya û ji ereba wê bibê. Got rizqî nema xilas. Wallah heta nefeseka te heye tu namirê. Wallah heta berdaqek av heye Xwedê tu namirê. Heta ji te hebe rizq Xwedê Teala hîle kesî nake. Hukmê tu ji zarokê xwe re bişixulê di İslamê de çi ye? Wacib be ser te tu ji pîreka xwe re bişixulê. Wacib be ser te tu ji zarokê xwe re bişixulê. Hukmê çi ye? Em bê vekirina Mewsû'a Fiqhî a Kuweytî a ku zêdeyî 44 40 cildî ye. Yanî hemen bêjme te bêjim belkî min çel ced belkî min ji wanakê 30 xwendibê. Ew Mewsû'a Fiqhî Kuweytî. Mewsû'eke fiqhî ye. Ulema dibêjin El-iktisabu ferdun alel muhtac. Însanê feqîr muhtac bê li ser wî lazim e ku di ber zarokê xwe de bişixulê. Li ser wî lazim e wacib e ferda wek ferdan mêjê zarokê xwe re herê şixulkî bikê zarokê xwe xwedî bikê. Belê. Îza kana qadiran aleyhî bi şertê ku qadir bê nikar bê. Li'ennehu bihi yequmu l-mukellefu bima wecebe aleyhî. Ew wacib ser wî ya xwedîkirina malê ser wî ya li ser wî xwediyê eyal ew e ser wî mukellefa. Min el-infaqi ala nefsi we zewce. Ha. Tê pêreka xwe jî û zarokê xwe jî ser te ne. Belê. We yubahu tekessub. Awakî dî rizq ji hineka re ne wacib e. Ji hineka re ne wacib e ku bi şixulê jî. Yanî baş e. Ji kî re li ziyadetil mal yekî malî heye. Jê re lazim bi şixulê ulema bijin na. Bijî ji xwe re bi şixulê bi kêfa xwe ye. Ji wî rizqê xwe.